Te bijin di bernamê de berê niha te behsê rewşa koçberî kir li Rojavayê Kurdistan, te behsê Efrîn û Cizîrê û hinek nimûne teyrantin. Bila li ser vê çendî dixwazim pirsyarekê min yanî di niha de wekî her kes dizanin di niha de bijin zêdetirî 1 milyon koçber li Rojavayê Kurdistanê ne yanî gelo çima devera aram li Rojavayê Kurdistan nayê te çêkirin? Eva niha bi rastî jî min got yanî ne tene Tirkiye Tirkiye jî û hinek welatê din jî naxwazin Herêma Kurdistanê a Rojavayê Kurdistanê bi temamî bibe navçeyekî aram. Yanî niha temaşe ke dixwazin Efrînê jê qut kin, Şehbayê jê qut kin. Yanî dixwazin tenha navçeyê ku dibêjin di Rojavayê Kurdistan de tenha girêdayî Hesekê ye. Yanî hinek nirîn hene derdikevin dibêjin navçeyê Hesekê yanî hetanî Minbicê. Heb Kobanê Minbicê evana bibin navçeyê aram. Efrîn jî yanî hinek hene difikirin wekû Tirkiye û alîgirên xwe dibêjin Efrîn jî wê têkeve ser navçeya Şehbayê ê ku di bin destê Tirkiyê de. Yanî Efrîn jî Têkin bin destê Tirkiyê. Lê eva jî ez ji bo tarîxê dibêjim, ji bo mêjû dibêjim û ji bo dîrokê dibêjim û ji Tirkiyê re jî dibêjim û ji hemû alîgirên Tirkiyê ê wê projeyê re dibêjim. Heta yekî Efrînî hebe li ser axê wê ew proje pêk netê ku Efrîn ji Kurdistanê were cudakirin. Efrîn ji Kurdistanê nete cudakirin çima? Efrîn Behişta Kurdistanê ye û Efrîn navendeke girîng e ji bo mîjû û tarîxa Kurd. Heta niha temaşeke biçe li Efrînê hemû wekû Keleyê Sem'anê, Keleyê Hûrî, Nebê Hûrî ev tiştna hemû hemû raştiya Kurda a Mîtaniyan û a Hûriyan hemû ji Efrînê derketiye. Îro ne mimkun e ku werin navçeya aram çêbikin û Efrînê jê cuda bikin û Efrînê bixin ser aliyê Tirkiyê. Yanê bi nêrîna min Ew proje bi ser nakeve ê ku niha dixwazin Efrînê cuda bikin ji wê projeyê navçeya Aram a ku Rojavayê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê dibê ku wekû we jî behs kir zêdetir 1 milyon Ereb hatiye ketiye herêma Rojavayê Kurdistanê dibê ku li wir navçeya Raşî were avakirin ji ber ku Erebê di wir de jî Rêzên ji wan re tên girtin, Tirkmanê di wan de rêz tên girtin. Xizmetguzarî jê re tabîn kirin belê. Yani xelkê ku li wir pêk hat hemû di wir de bi eraziyê xwe, bi jiyana xwe, xweşiya xwe jiyana xwe berdewam dikin. Heta niha bawer bike Kurdên me yek kesê Ereb ya Tirkman ya Xiristiyan bi neşîrînî behsî nekiriye û diparêzin û hemû wek hev nêzîk dibin. Herêma Kurdistanê jî dîsa bi wê rengî. Yani di rastiya xwe de gelê Kurd û desthilatên Kurd ji bo biyaniya, ji bo kesên biyanî ji xwe çêtir in. Ev rastî ke ji xwe çêtir in. Yani Kurd wekû xizmetî biyanî dike, wekû ji biyaniya rêz bigire, rêz li biyanê bigire, li xwe û li zarokê xwe wek negire. Ev rastî ke. Ji ber wê yekê jî dibê ku hemû dinya bizanibê ev navçeya navçeyekî aram bibe, navçeya rastî wekû Herêma Kurdistanê û xwedî lê derkevin û Amerîka bi taybet Yani birêz Serok Trump gul Erdogan û Tirkiye negire ku hinek tişta pêşkêş bikin proja rastî proja Rojavayê Kurdistanê ew bibe navçeyekî aram. Belê ez ê vegerime cem te belê birêzan siyasî peyama te geş ku li stûdyo bûye mêvanê me tu careka din geleke bi xêr hatî ser ser û serçava belê birêzan. Spas bo hevkarê min ji li pişka kontrolê ev hefteye ji em hatîne dawiya bernama xwe heta hefteyeka din û heta mijareka din. Xwedê digel ha de bit, her şad û serfiraz û bextewar bin.